روزانه ژیان زەحمەتتر دەبێ و ئابووریا خەڵکێن ڕۆژئاوای کوردستانê têk diçe. Her demjimêrekê nirxê dolar beramberî lîreya Sûrî bilind dibe. Xelk nema dizanin bi çi awayî jiyana xwe birêve bibin. Her tişt li gorî dolar tê firotin û mûçe û pereyên karkeran bi lîreya Sûrî ye. Dolar 10,200 lêre derbas kir. Mûçeyê fermanberê rêveberiya Xweser dike nêzî 35 dolarî û yê rejîmê 20 dolarin. Welatî doza çareseriyekê ji vê rewşê re dikin. Tiştê gotê û tiştê em serf dikin nemqebiliye be. Îro nemqebiliye be. Berê deh 15 sala ratibê xwe ku me dostan muqabilê 700 dolarî. Îro ratibê ku me dostên muqabilê 3 dolarî. 35 dolar e. Yani gu haveyne me berê neba wek ixtiyarê me dibêjin. Heman ber nigaş bû. Tenaqud biniye ebeden. Yani kî amilî deyne mehellekî lo? Çim amil bî? Deyne mehellekî ve çi qasî diye de 4000 ber 5000 bin. Roje 15000 10,000 jêr. Tenaqud biniye tenaqud. Rewş aloztir dibe û çareserî jî tune ye. û malbata xêzan nikare xwarinê û pêdiviyên sereke peyda bike. Welatî dibêjin em nikarin pêşwaziya mêvanekî bikin ji ber ku nîvê mûçe dê li ser xwarinekê biçe. Ji alî xwe ve xwedanên dikanan jî nema dizanin bi çi şêweyî keresteyên xwe bifroşin ji ber ku nirxê dolar ne sererast e. جبر اسعارها بعالم يعني قلقي زحمه دويه يعني انا مثلا راتبي زمان بصير دولتي بمتقاعد سنديه راتبي ما انا بيجي 5000 يعني ميفانك بيجمع اجير الدفر وجابين بجود خلص بو غني نخوشي درمان يعني درماني ما انا بصراحه 1000 ببدي دواء بشارع يعني دولار ايرو ب 10150 اردي ما برين 10 12000 ابو انا 29000 و 25000 سر نوعيات مني زيت ما برين 4 لتر ب 10000 دكري انا من لتر كيف 10000 دكري حمدش بهابويا يعني مثلا انه زيدي طاقتها ما تشي بويا اما مجبور يعني شخاصي هلدنجي انا برا ببيت صدجي دي سنه ما توفي يعني دوي مروبچكي چارك كامجي پر چارك ديوري دانين gelek bazirgan û xwedanên dikanan firotin sekinandin ji ber nirxê dolar û niha bazarên Rojavayê Kurdistanê li hev ketîne. Li hêleke din metirsî ji sepandina yasaya Sîzar rojên bê de heye. Ku hîn nediyar e dê çi bandorê li Rojava bike û çi qasî lêreya Sûrî dê were rûxandin. Lê xelk vê yasayê bi bobelatê binav dikin. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamşlo.